Gelek dirî û elgûyên vî serdemî min yên gûyî pîroziya xwe kirîn. Şêre jin im, hişyar bî xwe li benda min nehelavê. Di nav agirê eşqê rîbarekê seroj nîvim. Ez kuma pîroziya me û li vî welatî gelek nasnav min yên tomar kirîn. Hişyar bî pencên û kirasên te yên spî dê ji nav be. Ez jin im û Kurdistanî me. Ez jin im û tanî me. Koma pîroziya me. Li vî gerdûnî, li vî gerdûnî naxên te yên gevizokî û li dîwana min tiranên serdemî ne. Naxên te yên gevizokî li dîwana min tiranên serdemî ne. Xwe bide paş. Ez pîrozî me û koma hest û hêviya me û koma hest û hêviya me. Helbet niho seqayê me yê azad e heçku lê baran hêt. Lê ya min ve trîfayê azadiyeka reha wergirtiye di helbestê di xwe de çunku di wan helbestên min du hezarê de nivîsî û 2005ê û 2008ê de berî ewan helbestên ku li deverê hebû ya ji min ve ta radekê baş azadiyek de hebû min soza jinê dikiribû Beramberî wê min basî hembêzê kiriye, min basî maç kiriye, min basî gelek tiştên dî kiriye ku renge ku bo berî 20 salat bajarekê wekû Dihokê de bo kiçeka badînî çarçêwekê eşaîra tiştekê normal nebû bi rastî. Azadiya helbestê azadiya hesta ye. Her kes ku ji dayik bîtin helbestvan e. Lê divêtin serrikekî helbît ku wê helbestê bi şêwekî hunerî binivîsît ku bişêt navê wî pê bibet wek helbestvan. Carê di her biyavekî de mirov şêt bêjîtin azadiya jinê ya sinorda ye. Sinordarkiriye bo çi çinkî her axivnek û her peyvek û her pêngavek a dihavêjîtin hizir li wan de bo nerêta diket evêt ku li nava civakê wê de an dewr û berêt wê ew sanskirî mirov şêt bêjîtin dorpêç kirî. Azadiya jinê di helbestê de ez wekû ti bilên desta hindek jina dibînim tenê li devera yê ser astê Dihokê ez ê bêjim. Tenê me hindek jinê diheyn ku mirov şê dibêjîtin azad in. Azadiya jinê di hûnê de roj bi rojê ciyawaziya xwe heye û nûke jî ez dibînim ku cîleke dibîtin xwe ev cîlê kevin jî yê pên azad û tiştê wê divêtin di hûzanê de derdibirî. Azadiya jinê di helbestê de ta radekî şên bêjme te 15 sedê baştir lê hatiye ji salê berî nûke. Anku mirov şê dibêjîtin jinê hêdî hêdî ewrên û yên mirov şê dibêjît yê xeyalî ne ku sinorê tosane mirov bêjî dikêşit çavkirî bi ser vê jinê dayê nexwarê xîlalê ku wê helbestê dinivêsîtin yan hez diket helbesteka eşqê ya evîniyê çi eve eşq û evînî nav helbestên jina Tenê het ku şerm û çi dîtin rewiştiyek e. Azadî ew e ya te divê bêjî bêyî sinûr yan jî çend sinûrek hebin bes wê rêgîr te neken ku tu wê te divêt ya tu hest pê dikey ji dil. Ji ber ku eger wê nebêjî te adî nedin wê bêjî lê te de ya tu hest pê dikey wê gavê em wekî direwekê dê digel xwe keyn. Eger ew xwe xwe de nederbirîn wekî mirovî divêtin. Wate heger hat û jin helbestê li ser çi babet binivêsîtin bîtin tiştekê yê siruştî bîtin û bi wê ya dirust bîtin binivêsîtin. Nimûne li ser layanê siyasî binivêsîtin, ser dubarekiyê binivêsîtin, ser her babetekî binivêsîtin. Di her layanekê siyasî de jin tête rûşê dibêjîtin, dibêjît ez ya azad im, wate hemî layan dê piştevaniyê lê kin. Lê eger hat û di batên hezên jinê de jinê derbirînê hezekî biket yan derbirînê eşqekê biket yan jî Hindek caran divêtin derbirînê şeq û evîna hevjînê xwe bikin. Bîtin ew kesên rûberê wê demê guhdariya vê helbestê dikin. Ram tênegihin ku ev hevalê wê ye yan hevjînê wê ye bîtin herêk perdekê bi ser kesatiya vê de xwarê. Gulek rastiyeka berz e de. Gur dibêjît wek evrû cîhanê gel firîşta karê xwe dikir ji bo yereka ne ciyawaz lê bi boneka ciyawazê da ku cîhanê pê şad bikem. Çerxeke di hebûna gerdûnê dilsozî û baweriyê de. Çerxeke di hebûna gerdûnê dilsozî û baweriyê de hebûne bi hizran. peyva jiyan de diavirînê. Qurbaniyek mirovayetiyê de tinê dîtina wê ca da şenzeleyê helala û û lê min da dûrbûna wê çi wate bû jiyanê namînê. Lewa. Lewa dibêjime te rolê Yezdanî bigêre û car car jiyanê bi min bibexşe û hêdî hêdî min di qulaçka deryaya xwînê de akincî û asê bike da min wek te navek hebît. Da min wek te navek hebît. Lê kiç dibêjît. Cîhan bi bûyeran nalibît. Tenê şadbûneka bêdimahî hizrên xwe yên şad de diazirînî û hemî çerxa û hemî çerxa di qulaçkeka biçik de dirawestinî da henasa xwe pê pelkêşim û Nîkirina peyvan jiyaneka sade sinordar bû. Bi qurbaniyê cada sîngê xwe de ava bikem û dema kilha olê te da jiyanê deng bikem. Û hîn hîn piyasa li ser hizrên xwe dikem û hemî deriya ji xwe va bikem û hîr hîr piyasa li ser hizrên sade bikem û hemî deriyên eşqê vala bikem û hebûnê bo te li ser birîşteyên dinyayê dorhêl bikem û navê te bikeme di ferhengekê de bikeme senfonî û herkêşim ta dumahiyê pê azad dibim. Pê azad dibim. Ya ji min ve dewrûberê min jî yê harîkar bû lê xwe ruha min de yanî ji zarokîniyê de ew yaxîbûn hebû ew ew cûre cuda hebû kesetiya min de yanî ji zarokîniya xwe min viyayê ya cuda min bi rengê xwe bi helbest xwe yanî bîra min tê ez pêncî seretayî bûyme min viyaye ez li nav komeka zaroka helbestê bêjim min viyaye ez daimen digel mamoste zimanî bim. Bîr û boçûnê wê wergirim li ser nivîsînê dixwe. Yanî harîkarê min dewrûberê min helbet yê harîkar bû qutabxana min belku mamostayên zimanî bavê min ê rehmetî Hûşeng paşî hev yanî pêşî hevjîniyê jî û paşî hevjîniyê yanî kesê êkem bû ku gelek cara belkî mala bavê min tiştek gotiye ne bila hosa nebît ewî gotiye ne bila hosa bît ji ber ku Bawerî eger hebû yanî mirov dişêt beramberî xwe azad ketin. Çiku hemû cara jî jin heke hizra xwe ya azad bû belku dişêt dewrûberê xwe jî azadtir biketin. Ker hat û jin di nav xêzanê de ya avakirî bît, baweriyeka zêde bû çê bibît yan jî ew xwe bi xwe çêket, baweriyê jî bo dewrûberê xwe ket her çend e nivîsîna helbesta azad dîtina min ku heyfa şoreşek e. Boçî çinkî demekî de ez beşdar bûm di fîstevalekê de Silêmaniyê demê min ev helbeste xwandî bîtin wê bo bajêrê Silêmaniyê ew helbest geleka siruştî bît vêca ka çi di min geheştin çi her hebît dever ji deverê cuda ye wate ji dihûkê ji nahiya ji gunda yanî her dever deverê bo cuda ye hindê jî ez dibêjim dewrûberê bi xêzana evê jinê Çend tişên baweriyeka zêde bidene vê jinê ku demê nivêsîtin bo wê tiştekê siruştî bît ku dem nivêsît jî ew hesp çi asteng û çi mirov şê bêjit kêşêt yê civakîneke çinkî her çende helbest hind girêdayî civakî nîne bes dibînî eger hat viya derbirînê ji hezekê ji hestekî yan ji her tiştekê jiyana wê bi ser de hat bîte xwar yan qonaxeka jiyana wê hatiye guherîn dibînî dê hizir êk ser civakî ketin. Bêguman tişteke di hizra min de heye, min çi cara hewl nedaye ku ez wî tiştî ji ber veşêrim ji ber hîç egerekê. Lê pa hindek peyvê heyîn ez hez nakim çi cara ew jî wek heliz nevê di wan peyvan di hûzanê de bi kar bînîtin. Heke çi cara çi asteng nebûne ku ez Hûzanê bi azadî derbirim. Wekî ev zanîn ku helbestvana kiç û her kiçek yanî her regezê mê kêmtir nîne ji zalamî şilayê hesta ve. Ber û va jî belkî çend cara hindî zalamî hest hene. Ev e li dîf helbestvanê dimînî tu ew sinorên wê bi xwe kêşayîn. Eger ez behsiya xwe bikim min helbesta xwe çend sinoreka daye ava kirî. Ez ya digel deqê helbesta xwe ya aram im. Belkî eger min azadî pitir jî heba min min nevê di van sinûra bişkênim. Ji ber ku min ya bi xwe kiriye şêwaz. Eger zêdetir min ev sinûre bezandin belkî helbesta min şêwazê xwe û taybetmendiya xwe ji dest bidet. Ez Hozanê berî her tiştekî exlaq dibînim. Dîsan dibîtin helizê kesayetiyeke taybet hebîtin ku wê divê di ciyawaz bişêkê dî lê komelgehê jî kartêkirina xwe heye ji ber çi? Hozan derbirîniş adet û teqalîdê di wî mujtemeyê diket yê tê de jî anku em şên bêjin Ka ez bi çi perwerde bûyme, çi civakî re bûyme, ez rêzê li wî civakî digirim, lewa ez hemî pêve qerim. Seqayekî şêrî. Seqayê req ser mêşkê min dikir, hemî hizirên min şêrî dibûn. Ba û barûbe û babelîska eşqa te kire veşareka bêdumahî li ser wan xewnên bêjiyanî ava dibin. Belkî niza ê dibûne pey bi xemilkirina şehiyaneka nelêkdayî nav seqayê min ê buharî de û ev buhare dibû payîzeka xerîbiyê. Ev buhare dibû payîzeka xerîbiyê bo derkirina direndetirîn hizrên nedihatine derkirin. Vêca Vêca bila xemlandina paşeroja min belgên werzên min bi tenê bît da seqayê şêlî bi hizên xwe yên payîzî mor bikem û hejêkirina te jî aza bikem. Demê em behsê azadiyê dikin wekû ez heyfa wek jinek azadî net hestekê yê şênbêjme te Gotineka xweş heye ez gelek hejê dikem di edebiyê de simsilî an ku qirêjeka ya hestan re qirêja hesta çi ye eva ku hindek cara behsê maçê diket û hindek cara behsê eşqeka ya ku em bêjîn bi ser de hatbî te xarê û negehiştbî tê yanî ew tiştê yê jinê bi xwe Hezê di jinê ne, divêtin tiştekî hestê xwe beramber gulekê derbirî, divêtin hestê xwe beramber welatê xwe derbirî, divêtin hindek cara bo jinê taybet mexseda min, merema min pê ew e ku hezket dengê wê yê berday bîtin, hezketin azad helbestê bixînî, hezket hindek cara nafê lênangehê de stranekê bêjît, helbestekê bêjîtin. Azadî ev e. Azadî ew e ku demê ez li dîwanekê tirîn mexarê hestek bo min çêbît wê wê dîwanê de ez bişêm du kuplên helbestê bêjim. Ne ramana wê ew e ku ez dê çarçovekê em di bobetekê wasa de ku civakê min ewî tiştî qebîl neket yan jê razî nebît. Nexêr mexseda min jin ya helbestvan azadiyeke wasa hebît ku bişêtin ew şanaziyê pê bet ku jin e. Renge renge hemî ne ji ber ku Trîfa jî kiçeka vî komelgehî ye. Bi carekê bi carekê bi carekê ya mutlaq belku e neşin belkî hindek tiştên heyn xetê sor in. Ez heger xwe bi remza belkî xwe nêzîk kem bes temamen ku min xwe lê dabit belkî hindek xetê mayn. Ew tiştê min viyay û min viyay darêjim û pêşkêşî xelkê xwe bike min ê dariştî. Azadiya reha li dev kes işmenî ne, ne wek helbestvan, wek takek ku di vê komelgehê de bijîtin. Ez ya azad im, belkî di xêzana xwe de ez xwe azad bibînim, bes ez neşêm bêjim ez di vî civakî de xwe azad dibînim. Her kesek helbest bi xwe peyamekê veşartî ye. Her kesek li dîf astê xwe ya rewşenbîrî dê şilo veketin û dê wesa tê gehîtin. Her tişt civakê me yê kurdî de guneh e, şerm e, divêt gelek neaxivît, gelek rê ve neçît, gelek nelivît, gelek têkeliyê neket. Her tişt dibêjin heke gelek zêde em bêjîn pêngavek havêt bîtin dê çîte çarçovekê gunehê de û yê şermê de. Ev cal rexekî ez heqê helbesta xwe didemê û ji layekî dî ve ez kesayetiya xwe diparêzim wek jinek ya helbestvan civakê xwe de. Renge gelek cara min terh kiribin ew babete meselan babetên jiyana hevjîniyê, babetên seksî, babetên rewşenbîriya seksî, babetên jiyana kiçan û xêzanê çawa yanî hindek çarçove hene. ku divêt kiç hembêzeka baş ji layê xêzanê ve bo bête berhevkirin ta ku tûşî hindek bêjîn tîtalên xelet ji derve hene di rêka peywendiyê di xoşewîstî de di navbera kiç û kura de ew xeletiya têgehiştina kiçan bo babetê xoşewîstiyê ya ji min ve ji xêzanê dest pê diket. Ji ber ku kiç fêrî xêzanê nebûye ku xoşewîstî tê dabitin. Vîca dê çawa di xoşewîstiya hejêkirina kurekî tê gehetin. Yanî min behsî hindek babetên komelayetî kiriye salê nota pênc û nota şeş û nota heft û du hezaran de renge yanî min xwe lê dabîtin gelek kesa gotiye bû yanî min gotiye min tenê bû hindê ye ku bêjîn ha ha ji xwe hebin ev tişte heye ev tişte heye ev tişte heye dê encamê xirab dîv de hebin eger hîn bi başî bi kar neînin. Ez nabînim ku nebûna azadiya rehat helbestê de bibît yanî ji astê wê kêm biketin. Berûva jî ez dibînim helbestvana jin ya serkeftî ew e ku bişêtin bi hebûna kêmtirîn van kerestên ku tu dibêjî di helbestê de bi kar bînît û bi hebûna çend sinûrekên destnîşankirî bi hebûna vana bişêtin deqekê helbesteka ciwan jê çêketin. Û hû zanêt min mala min dîtîne bûyne pertûk xelkekî xwendîne berû voj wextê min pertûka xwe peyva berze danaya bazarî di bazarî dane ma û çendîn destxweşî jî serê pertûkê li me hatine kirin. Hebîbê mesken di dil da ji bo bûye qesr û eywan Eywan e bû te dilê min gorî te bibim sed mêvan Mêvan tu nînî hebîb û destên te daye kilîl Kilîl jî her ew tenê ye nîne çi nusxe û bedîl Bedîlê te min kes nedît lazim bît qayîl bibît mîr Mîrê ku bû hesreta wî sed sekerata dimirim. Dimirim û ji ava heyatê cardin radibim meclisê. Meclisa te her wek roja liqaê têm hîsabê. Hîsab dikem ku meşa te di ber min ra bibin hizar. Hizar carî bê çi nuqsan kefalet dê li te nêrim. Te nêrim û ger çavê min bi xeyrî te keft kafir im. Kafir im ger bi kemala te min şebihan çi ebdek. Çi ebdek Xwedê nexulqand hosa kamil û qeşeng. Qeşengî tu bi kullî tiştî her wekî şems û qemer. Şems û qemer derheqa te sakît mayîne bê qerar. Bê qerar in tev xulya qet ji tirs û sehma Rebbê me. Rebbê me bi rizqê te kir ev meskene ev mekan. Ev mekan bi hîcreta te xalî ye melîl mehcûr. Mehcûr e dil heta ku tu bi destên xwe muşriq dikey, muşriq dikey ku tu dihelêy bêjim ya Allah Subhanek. Subhanek bo vê mucîzê çi jê dibarî di rehma te. Rehma te ye ya bê hidûd. Te ji hejî min kir musteheq, musteheq piştî te Xwedê wî bi danan cihê te. Min hizir kiriye yanî ku bêjin qeydek min birawestînet ne. Dema çime ser depê şanoyê min azadiyeka rehaya heye û ez dişêm bêjîm heta tefauleka ruhî û xweş min digel şerê heye. Ez dişêm beramber wî peyvê xwe rawestim çi dîne yanî. Min helbestên wesa hene û min xwendîne ku şiyayne Bo yanî min diyar ken ku min hindek sinûrên bazandîn, min azadiyeka wesa hebûye ku belkî gelek kiçên vî welatî xewn pê azadiyê vedîtibin. Fîstavaleka li devereka ya destnîşankirî mirov çê dibêjîtin ya sinûrdaye bû hemî biyavêt eşaîrî yê te evêt ku em bêjînê her tişt bû jinê guneh û şerm e û heram e û nabît. Di wêrê de komeka helbestvanên zelam lê hazir bûn. Ez hez dikim yanî min min hest bi încazekê kir, min hest bi serkeftinekê kir di wê ku pitirî du sala bû min helbest lê nexwendîn. Lê demê min dîtî komeka ew zelamên ku ez şên bêjime te jin ya tepeser kirî her tiştê jinê bi guneh didanin lê hazir bibûn. Demê ku van helbestvanên zelam viya helbestên xwe bixînin Bi tenê hinde helbest xwendin ku bi leşê jinê, bi hestên jinê, mirov jê dibêjîtin ew tiştê ku zelamî xweşî jê dît di vê fîstavalê de helbest bi wan xwendin. An ku girnijînek di naxê van zelaman de peyda kir. Bi wana xweş bû ev helbest e. Lê demê min daxwaz kirî ku ez jî di nav va zelama de helbestekê bixînim. Helbesta min cida bîtin ji van hemî zelama. Ew helbesta ku ez pê hatîme destnîşankirin yan jî pê hatîme raspardin ez bixînim. Min laperêt wê helbestê la dan û êkser demê wan helbest xandî, helbesteka dî li wêrê min vehand û min nivîsî û min li ser depê li stêcî min ew helbeste xand. Min derbirîn ji keramet û şeref û rewiştê jina Kurd kir. Beramber van hemî tuxîbên ku jinê bezandîn û şiyaye evrûke. Ez şên bêjime te jinê evrûke binecihiya xwe baş baş girtiye di nav komelgehê de. Lewra jî di wê dîwanê de demê ku hemiya ev heste li dev min dîtî wek heyfa bi wana tiştekê xerîb bûye got me nedît ev tişte hemiyê di jineka devera me de hey ku bersivekê de te va hemî zelaman wate ew tirane û ew keniyê ku em bêjîn helbestê xwe kirî nav wê dîwanê de di wê fîstevalê de Min viyaye ez bersivekê bideme wan hemî kesan. Ji ber hindê jî ev cûre vîstevala û ev cûre korê yê şi'rî yê helbestî min beşdarî tê de kiriye û wekû eşê min ji me te hevrikiyek hevrikiyek gel van helbestên van zelaman min encam daye. Mesela ne ew e ku ez hesîdiyê pê dibim, belku ez hez dikim mifayê jê werbigirim û zelamê ku şêr behsî jinê bikete bi ciwanî, peyvê ciwanî, hemî gava ez li kurê wê tozan xwendinê jî berhev dibim. Reng berî bêjîn helbestên min zorbeya we helbestên sozdarî ne lê li van dawiya min çend helbestekên niştîmanperwerî nivêsayne. Pitir piskê di sozdarî ji ber ku ya ji min ve heta di şerî jî de, heta di karesata jî de, heta di revînê jî de yanî eger xweşewîstî mirovî hebite mirov dê şêt zal bît ser dijminê xwe jî. Xweşewîstî bo êko du, xweşewîstî bo niştîmanê xwe. Pitir piyê di sozdarî lê mixabin ez yanî çawa bêjim kawdanê min ê di karî rêk nedaye min ku ez di van kawdana de pitir Şêm tiştekê niştîmanî binivîsim. Belku bo Şingal min tiştek nivîsa, bo Pêşmergeyê min çend nivîsaye lê ne li wî astîneyê ku ez hez dikim. Ew peyvê derbirînê ji payîzê dikin, jiyana jinê dikin, rewiştê jinê dikin, ciwaniya jinê dikin ne wek ruxsar belku wek naverok. Ez hez dikim rastiyekê bêjim. Pitiriya helbestêt min dibîtin rexne jî bû min bizivirin. Hevrikiye. Hevrikiye ne digel regezê nêr. Hevrikiye digel wan helbestê ji regezê nêr derdikevin. Ew dimîn te serhûzanê û derbirînê û ew mewqifê ku anku ew helwîstê helistê de dijît ka ew helwîsta wê gavkê kî ye. Çêdibît ew helwîstê helistê wê gavkê tê de dijî çêdibîtê wê bi xwe nebîtin yê kesekê dî bîtin. Çimku hûzan ne merce îla ku ez ser xwe binvêsim. Dibîte ser hindek kesê dî an hindek kes daxwaz ken ez tiştekî ser binvêsim ez pêşkêşî wana bikim. Şeref. Tu çend navekê giran î, tu çend navekê guran î, kuro hey ho tu bi çi navê şerefê li vê dadgehê dixurî? Tu çavên xwe yên tijî guneh û pîsatî û destên xwe yên tijî xwîn bên lê dihêt û lê tu weşî, tu çi dixurî? Tu neşê dadgeha min bikey, ez jî êdî desthelat im. Tu neşê dadgeha min bikey, ez jî êdî desthelat im. Ew qamçiya, ew qamçiya di destê te de telaşê çend jinên weko min yê bê siza dayî. Evrû, evrû dê te pê fêrî mirovayetiyê kem. Evrû dê te bi wê qamçiya di destê te de fêrî mirovayetiyê kem. Ez dayik im dayik, ez dayik im, xwişk im, hevjîn im, kiça te ya bêguneh im. Ewa her roj bo henaseka azadiyê dikire hewar. Kuro tu bi çi dixurî? Çi çek û çek tu li ber çavêt min bo dadiyê bi kar diînî? Ew çi çek û çek bo dadiyê li ber çavêt min tu bi kar diînî? Ma ne te gelek dil û hestiyê di birîndar kirîn. Gelek pîroziyê di bin ax kirîn. Kuro heyho! Kuro heyho gelek laş yên pîroz te yên bin ax kirîn, tu bi çi dixurî? Gelek fermûde û ayet li ser min te yên helal kirîn, tu bi çi dixurî? Tu dizanî giyanê te gelek jinan yê nefreta li te dikin. Tu zanî giyanê gelek jinan yê nefreta li te dikin. Yê nefreta li giyan û canê te direşînin. Tu dizanî şerefa min gelek ji bejna te û taca serê vî welatî bilindtir e. Tu dizanî kerameta min gelek ji kursîk û navê te pîroztir e. Bes gilîzê şehwetê bila bi devê te de bihête xwar û tu pîroziya min pê hilweşînî. Tu neşê tu bi çi dixurî? Tu bi çi dixurî? Ez jî xudan keramet im wekû gelek jinên vî welatî serê xwe bo çi kesa naçemînim bes e xwe li bazên min nehelavê serê min li bilindahiya van kiyan yê bilind e û yê pîroz e û yê pîroz e. Me divêtin ez di van helbestan de azadiya jinê ne wekû heyfa bi tenê. Her çend ez hemî layekî ve di nivêsînê de ez jî azad im. Her helbesteka min gotî gelek cara ew cihê ku min helbest jî lê xwendî kesê nêzîkî min ku hevjînê min beşdar bûye guhdariya van helbesta kiriye. Gotiye ez bar nakim ev peyveş te derdikevin. Ji ber hindê jî ew helbestê ez nivîsim ne ez bo heyfayê bi tenê nivîsim wekû derbirîneke ji min. Gelek cara min xwe nîneratiya gelek jinan zaniye ev ya ez hestê wana helbestê xwe de ez aşkera kem û dîsan diyar kem bû bû komelgehî ku bizanin hestê jinê çi ne, jinê çi divên, jinê ne bi tenê xweşî û eşq û ev tişte helbestê de divên. Nexir Wan hemî helbesta da min viyaye ez jinê aşêr bo bo vî komelgehî diyar kem ku jin xudan kesayetî ye, jin xudan tişêtin efsanan çêke, jin tişêtin şoreşa bigêrîtin mil bi milê evan zalaman. Nexêr ez ne li gel hindê me bijîn azadiyeka berteng min a hey. Çinku ez miroveka zor a azad im peyvê xwe de di jiyana xwe ya sade de lê min hindek sinor bi xwe danayne. Ez rêzê li civakê xwe digirim, ez rêzê li ayînê xwe digirim, ez rêzê li keltûrê xwe digirim û ez rêzê li kesayetiya xwe jî digirim. Aya tu dê mînî, dê çend şey berdewam bî, aya tu dê şey keseka yanî nemir bî di helbestê de, eve ya giring e. Bo nimûne belku şairê me Dildar yanî ey reqîb nivîsaye û piştî hîngê yanî ji yekê kurd de emrê Xwedê kiriye bes helbesta wî maye. Me jî divêt hindek kij bêne di meydanê de yanî wekî hindek helbestvanê di zelam bimînin, nemir bin. Wekî çawa Um Kelsûm maye, wekî çawa Ebdulhelîm maye, wekî çawa Mihemed Arifê Cizîrî maye, wekû çawa Mam Hêmin maye, wekû çawa Hafiz Qazî maye. Yanî ev tenê em şên bêjîn di mecalê helbestê de me me navek nîne ma bidin, yê nemir bidin. Çawa kî Nesrîn Şêrwan û çawa ku Eyşa Şan. Me divêt di helbestê jî de kiçek wextê dest pê biket. Ez bawer nakim heger gelek ya lawaz bit ez teşcîayê bikim berdewam bim. Heger ya baş nebû. Min bawerî daye xwe û ew kesên ku bo cara êkê ez niyasîm wek helbestvan ku min di nav wê wê bazinê de ku xêzana min e, min tê de helbest nivîsayne. Ew bawerî daye min ku ez vî navî bidan me ser xwe. Wekî min gotî jî ev sinorên min helbestê de nivîsîn min ya şiyay balansekê bêqimet nav vî karê ez dikem û navê xwe û kesayetiya xwe ragirim wek helbestvan. Bû te şeveka mor li ber momeka narincî, maçeka sor di lepên xwe de dihelînim. Bû te di sateka ne di danga şevê de û ne di ferhenga rojê de straneka zoyayê dibistirînim. Bû te qesîdeka reş ne di êvariyeka kesik de û ne di straneka spî de Beyteka tijî ma ji bo te tînim. Bo te, li vî bajêrê germ hinavê tu qirqiçandîn ji eşqeka lolavî mezin dikim. Bo te û bo te bi tenê pencereka nî li ser dinyayê vedikem. Li ser kinarên deryay rawiste vê êvarê min maç neke. Hêşta maçên duhî min vêk nedayne. Dila parên îman û cengawerekanî tijî maçên muqedes min helgirtîne. Ne muqedesek şiya maçan heram ket û ne nivêserek şiya hêrişa hezkirina te bo min kêm biketin. Êdî hudneka ber wext şerê maçan li gel te nakim. Ta demjimêreka din bo şerekî spî li çeperekê esmer li benda min be û amade be. Rastî hindek azadiyê dibînin ku bên behsî maçê bikin di hûzanê de, behsî lêva bikin, behsî her tiştekê dî bikin di hûzanê de û tên behsî azadiyê, behsî vê azadiyê dikin. Ez bi xwe rêzê li vî tiştî digirim, her kesekî binivîsî jî zor normal e, bes ez bi xwe nabînim ev tişt e azadî. Azadî ew tişt e yê tu bawerî û qenaeta xwe darêjî û pêşkêşî xelkekê bikey û xelkek bixînîtin. Azadî ne ew e tu bêyî tundî li ser îkî bikey bêjî îlla tu dê filan tiştî bêjî heta tu yê azadî. Em hemî azadîn tizir û bîret xwe de û em hemî azadîn dariştina wî tiştê me divên. Lê mana wê ew nîne ew tiştê heke ez ser xwe qebîl nekem an ser min zal bibît ku ez binvêsim mana wê ez azad nînim. Berûva jî ev azadiya ez hûzana xwe de dibînim dibît ez hûzana yekî dî de nebînim. Gelek caran min ji ber wan jin û ew keçên destê nivîsîna helbestê hey min gelek caran diketî nayîne xwarê. Boçî çinkî Xwedê jin ya day, Xwedê jin ya day me ye, Xwedê jin ya day ku jin e li ser vî erdî dijîtin, dibîte dayik, dibîte hevjîn, xwîşke, yanî mirov şê dibêjîtin Jin civak hemî ye. Ji ber hindê jî wextê ez dibînim ku demê jin ev tiştê tu wê bi xwe de ku ya azad e jî nevêtin derbirînê lê biket yan jî nevêtin her tiştê azad bêjîtin yan jî hindek cara jin xwe dixapînît. Jinê nevêtin ew tiştê tu wê de aşkera ket. Yan jî hindek cara dibînî gelek me gelek curê jinayê heyn her çend ev ê dev zelaman jî hey hindek cara zelam jî kê hey. Ew azadiya nivîsînê ya ra derbirînê tu xwe danîne her çende azad zelam tu civakê me de azadtirin jinan. Ew kiça curetê dete xwe hûzanê binivîsît ev e bi xwe azadî ye. Ji bilî ku ew bêtin babetê hûzanê bi çi şêwe bi darê jî tu behs bike. Palderekê azad bo çêketin ew bi şêt xwe ava ketin di layenê rewşenbîriya giştî de di edebî de û azadiyeka şexsî jî hebit ya kesokî heta bi şêtin berdewam bîtin ji ber ku azadî bi tenê bes nîne divê xwe ava ketin. Ez bêjim azadî min ya heyî ku ez ku ez bişêm û bo min asayî bîtin navê min digel wênê min ser helbesta min laparê rojnamekê bihête xwar ku belkî her roj li ber çavê tizareha xwendevana vîca ji hemî asta û ji hemî texa bihête dîtin û xwendin. Hindek cara du peyv belkî yanî kîfayet bin ku tiştekî bigehîne beramber. Merc nîne ya dirêj bît. Merc nîne. Di wî demî de şêm bêjim belku ez nabêjimê pirawista belku bêjimê stop ke li vê qonaxê. Di qonaxeka dî de heger tu bizanî belkî tiştekî dî de tu baştir bî. Belkî di çîrokê de tu baştir bî. Heger gelek jî ya baş nebû ya şima pirawista di baştir e. Taybet eger destpêk bitin yanî destpêkê belkî hemî nivîserê me bi şi'rê dest pê dikin lê vêca heye dimîne te şi'rê de û top dibit yanî baş birêve diçîtin. Heye jî yanî berev rexnê çit berev çîrokê çitin. Ez bi xwe dê hewl dem berdewam bit lê eger şiyanê tu wê de nebîtin ya ji min ve baş nîne berdewam bît. Ez şanazî bi her kiçekî dibem her karekî bike civakê xwe de bi taybet hûzanvan bît, hunermend bît. Çunkî ew kiça tê te di van biyava de paldereke bo kiçê dijî ku hûzanê binvêsin. Lê min destpêk got jî û dê zivirim jî her yekî şêwazê xwe yê hey. Wata wê ew nîne ev ê dîv şêwazê heliz nivêsît ew ne nivêsît heliz naxînît an guhdanê naketê. Ne berova jî ez şanaziyê pê dibem û heke bûçûna min jî ser hûzana xwe wel bigirî dibît ez têbîniyê di xwe bo bêjim lê ez her destxweşiyê lê dikem û hîviya min ew e tiştekê dî jî min ê hey bêjim hindek kiç me hene hûzanê nivêsin lê heta nûke xwe diyar nekirîne û gelek car jî egera divegerînin bo civakî. Lê ez dibêjim em hemî kiçe di vî civakî ne û kiçe di vî welatê ne. Me hûzana xwe ya nivêsî û ya belav kirî û ya ketiye ber destê xwîndevana û hîç arîşe me nebûne. Em hez kein ev kiçe jî wê pêngavê biavêjin û hewl bidin ku hûzana xwe bide terniyasîn bo xelkekî dibît serkeftinê tê de bînît heke dît şikestin îna wê gavkişêtin xwe pitir pêş bixîtin bi xwendina partûkên girêdayî pûzanê ta bişêtin xizmeta civakê xwe biket û û ew viyan û ew arezûya li defê hey neveşêrîtin. Xala min divêt ez behs kem. Gelek şevan demê ku ez helbest dinivîsim min min gelek ca kiriye girî. Boçî çinkî helbest bû gelek dema elê dîr dikevim. Ez mijîlî hindek karê dîtir dibim. Bes demê ez dibînim kes nîne bişêtin evê binivêsît. Kes nîne bişêtin evan peyva bêjît. Kes nîne derbirînê ji wê jinê biket eva ku divêtin zarokê xwe bikete zarokekê serkirde di malekê de û Min divêt ez peyama vê jinê bigehînim şêwekê edebî bo çi kesê dî vî karî naket bo kesê dî vê helbestê hindek cara pitiriya cara di jiyana xwe de ez temsîlê dikim. Temsîleka çawa ku ez xwe dan me cihê gelek jinan ez helbestê dinivîsim. Her çende hinde tişt karê min jî nînin. Lê hindek cara hindek şûl şûlê min jî nînin bes ez wan kara encam dem bo çi min nevêtin Bîtin bêjin ya ensirî ye. Lê ensiriyete ku li def me hey min nevê çi cara zelam hest pê biket ku cihekê vala ye hey jin tê de nîne. Her cihekê wesa min xwe havêtiye di wê feraxê de û min neviyaye ew ew valatî bimînît û li ber çavê civakî bêjin ev ciheyê vala ye jinê. Befir min pê tivî çakî tê de diket. Ev e berhemekê min destên te jî dihate sotin. Careka dî rabûm bêzar. Ev e werzê me hat. Befir hat. Dê tiştekî li dilê min ket her heşte biket. Xwe piştî tuş min lê vedibî dê min sar ket. Da pê tivî çakî tê te bibim û pê tivî welatê te bibim. Gelek befir li min hat. Ca dema xalî û rêk ma bêdeng. Îmaîlê te li ber sermayê firîz bû. Ne dengê keniya te û ne pêjim. Xerîbî te bûm ma me asê. Hingê da hey gel min vexoy bêhoş bî û gel min mirî nûke nahey. Ji ber tu dizanî êdî befir min a berdet. Êdî hêla înternetê ji min westiya û te neviya bimîn me hişyar. Te her dem digel min got, te naberdem. Te sar nakem. Ger befir hat tê çîne ber. Sûz bît xwe jê neparêzîn. Ez ta çi bim banka nekeyn. Ger befir hat dê li ber befrê te germ kem, te hembêz kem. Supas ku te digel min got û te we nekir. Supas ku befir hat û tu nehat. Ew jin eva koma hesta ye, hîviyê li dev, armancê te jiyanê de ya azad e derdikevît, tu nivêsît, çantayê bi milî ve her cihê lê çîtê Pirtûk hemî li ber çavê wê heyîn. Wate hevjînê wê bariyeka zêde ya dayê. Berova jî vê çendê xêzana wê nabêjine tu bû civakare encam de bîn xêzana wê ew baweriya dayê yan jî her tişt xêzana wan de çi mirov şê dibêjî dorpêçkirî nînin anku piştevan in bo kiçê bo jinê. Aya bû çi ev jine nahêne pêş. Yani îlla ez xwe li hêviya kesekî bigirim, zelamekî bigirim, regezê nêr bigirim, bên milên min pel girin û bêjine min li ser rêkê here. Nexêr bû. Yani her car ez vê gaziyê radihêlim. Ev jine bû wan wan saloxê wê bi xwe da pitir em bijîn pêstir rê naket. Bû hevrikiyê gel vê jiyanê neket. Jiyan her çende dibêjin hemî tişt Hatiye guherîn û ku civakî azad e û jinî azad e, zelamî azad e, nexêr bû gelek karan şoreş pê divên. Bû nivêsîna helbesta azad şoreş pê divên. Me, me gelek jinên Duhokê heyên mîna Terîfa Doskî ye, mîna Deyka Dalyayê ye, Awas Nihêlî, hez hez kem evan navêt min gotîn ez şanaziyê bi van ava dibem. Gulşeng e. Ev e hindek navê li Duhokê de heyên yê ku gelek cara helbestê di wana keyfa min gelek pê têtin. Demê ku ez li cihekî guh lê dibim hez dikim hemî xwe bêdeng kin de hemî guhê xwe bidene ev dengê mirov şê dibêje dengê bêgunehiyê ye. Wextê helbestê dixînin helbestên jinê, dengê jinê ez helsengînim koma bêgunehiyê ye di nav civakî de. Azadî ew e ku tu bigehiye sinûrekî te bawerî pê hebîtin. Ku tu li vêrê li vî asoyî tişeyî bijî û tu gehiştiye mafê xwe û tu biryarê bidey azadiya raderbirînê ez bijim girîngtirîn cûrê azadiyê ye ku tu her kesekî heq pê heye û tu pê razî bî ku rast e. Tu gihiştiye mafê xwe wek wergirtina azadiyê. Mixabin yanî peyva azadî digel guhdara jî belkî digel bînera jî têgihiştineka xelet heye. Azadî li dev komelgeha me yanî ku tu xwe bi şevê derkevî û tu hemî cilekî bikeye ber xwe û tu hemî kurekî digel baxivî û tu hemî telefona bersiv dey û tu hemî nizanim çi bikey. Ev hemiya xelet e. Bersivdana telefonekê nabite azadî. Bersivdana axiftina kurekî nabite azadî. Azadî ew e tu di nav xwe de ya azad bî, te bawerî bi xwe hebîtin. Ez dişêm bêjime wê keçê yanî xwe azad ke. Heger tu bi xwe bawerî yanî tu dizanî tu hela nabî di jiyana xwe de, tu xelet nabî, baştir e tu xwe ava key û paşî basî azadiyê bikey. Yan jî tu behsî na ez bawer nakim keçekê pişê yanî dersokê di serî bi tu behsî gotarekê biket, basî yanî azadiyê biketin. Di wî demî de ez nabêjim yanî min ev azadiyeka kesokî ye. Çunku gelek helbestvanên ereb jî hene muhecebe ne û şi'ra we geleka azad e. Ji ber ku ew hîcabe meselen tîtaleka komelayetî li def wê ye, ne ya ayînî jî ke. Vêca li vê rê min divê dibêjim yanî divê balansek çêbide di navbera bîr û boçûnê di mirovî de û karê mirovî bi xwe. Ez destxweşiyê li her kuçekê dikim. Dîroka miletê Kurd heta nû keda ku hozan nivîsî û xizmeta peyvê kirî û xizmeta miletê xwe kirî bi her rengekî. Çunku ew qutabxane me bûne ku ev rûke em jî bibîne hozanvan û me mifa jê wergirtî. Û daxwaza min ew e ku ev hozanvanê nûkeyê di genc û ez jî êk ji wan roj ji bo rojê xwe pêş bixîn û pitir berhemê baştir û ciyawaztir û cudatir pêşkêşî xelkekê bikeyn û çi cara pîç rengekî piştbestinê ser çi zelama nekeyn, çi kesa jî nekeyn ne bes zelama bila boçûna wel bigirin, bila sehkenê, bila bi xwe mifayîş dîtina wel bigirin bes bila pêşbestina xwe bi îkcarî nekene kes jî layenek ku hûzanê bo binvêsî çunku vê haletê de serkeftinê naînîtin. Bila xwe pêş bixîtin û xizmeta peyva kurdî biketin ew bi xwe wek xwe wek hizr û bîrê xwe carekê du cara sê ca dê serkevît. Pisyareka weriyayî tu heş min dikeyî? Pisyareka herû ye, cinîqekê ez hejandim. Gilwazekê tiblêngerûk di nav baxçê te de berze kirim. Pisyareka sar e, ji sarbûna maçeka bi kutekî ji lêvên siwarekê havî sartir e. Pisyareka har e. Ji xewnên sor û zer di singên kiçeka 14 salî de hartir e. Pisyareka gerok e. Ji geryanên tiblên te di nav pirça min de. Pisyareka rûyt e. Wek masiyekê di baweşê nehingekî de û dînatiya wê ji nehingî dîntir e. Kuro çawa pisyar dikeyî tu heşme dikeyî? Û jinî pisyar dikey, ma eve pisyar e? Min min di zivirokekê de zivirînî û min narawestînî. Xwe bad dem, bad dem. Tenê li hindek têgeha li dîr dîr dizivirim û diweriyim ji baweşa te, ji viyana te, ji azadiya te. Hemû parçên leşê min ji dînatiya te ji min diwerbin, ji xweşiya te parçe parçe ji min dikevin. Car çavên xwe dikeme ser belgekî çinarekê û dideme bêhna te. Car jî lepên xwe dikeme misteka bay û tijî maçên rohin dikem û dideme çavên te. Carekê pirça te dikeme nav pertûkeka xwe de. Tiblên te yên spî bi xwe dikeme baweş. Ez yadwer him. Ez hêdî hêdî yadwer yim û çiş min nema bi tenê baweriya min bi xwîçkên destên te maye. Baweriya min bi xewn û şev û hizrên te maye. Baweriya min bi wê keça te bi şev. Bi şev te di nav tiblêt min de berze dikir û te digotî tenê tu yî. Bûme hilmek, bûme hilmeka daîrayî di henasa te de, viyan dojeheka sar e. Viyan afreteka bêşerm e û memkê di xwe bûbay dikete herwe. Viyan gijlûkeka dir e û dergehê çîroka min vediket û dihêlî te li taq. Ma eve ye azadî? Ay azadî, tu ji hemiya xweştir î û ji hemiya bihatir î û ji hemiya mandîtir î, azadiya mandî. Te digehînme ser derazînka vî welatî, dibêjin bibe. Em azadiyê nakirîn. Te digehî me be dergehê pertûka xwe bêjît şi'rêt azad şerm e. Azadî it milê bay re diçîtin. Kî azadiyê dikirîtin li vî welatî? Azadî bi xwe dizivirît û it ziviroka min de gêj dibîtin. Hindî min maç hey hemûyan dema azadiyê razî nabitin. Dibêjîtin li ber derazînka vî welatî ez dê nivim. Kî hindî min heşte diket azadî?